Navê min Emîra Mihemed e, hevseroka Komela Tîrêj im ji bajarê Kobanê. Ji bo bîranîna şehîdbûna Şehîd Zîlan di 30 Hezîranê de em wek jinê Kurd wê rojê ne yanî tenê di roja şehadeta wê de em gerek e bi bîr bînin û Her rojê me gerek e ew sal be, ew roj be. Ji bo me wek şîarekê gerek e ev be. Niha şehîdbûna Şehîd Zîlan ne tiştekî sidfe bû yan tiştekî ji xwe de winî hat çêkirin. Gotineke Serok Apo li ser jinê heye. Dibê dema ku min dest bi kar û xebat kir, Min bala xwe da jina kurd a ku wê bi min re tecawû bike û zû bi kar bike û kanibe li hember zilmê derkeve jina kurd e. Dibê ji ber ku di mêrê kurd de êdî şexsiyet nemaye hatiye helandin e. Ji bo wê jî dibê berî her kesî min xwest ku ez jina kurd bi xwe re rakim. Ji ber ku girêdana azadiya Kurdistan û serxwebûna Kurdistan bi azadiya jina Kurd a girêdayî ye. Serok va ji xwe de dest pê nekir ji ber ku di dîroka me Kurdan de jina Kurd dûm xwe parastiye. Ew îlkê xwe, mebdeyê xwe, şexsiya xwe yê kurdewarî, alî xwe yê kultur û seqafî de, exlaqî de jina kurd zû zû ji dest nedaye. Tê de heye, hakim e. Ji bo wê ew nuqta hana welatparêzî li pêş di jina kurd de, serok ji bo wê dibê min berî her kesî min xwest jina kurd bi xwe re rakim. Ji bo me de dîroka şoreşa xwe, dîroka pkk em binêrin, Berî her kesî li Cizîra Botan ji hevala Bîrîvan dest pê kir. Keça Kurd dema ku daket qadan hîç ku li Cizîra Botan di salên berî nodî de gelek Kurd tev rabe serhildan. Serpêşiya wê hevala Bêrîvan bû li Cizîra Botan kir. Demê salê nodî em dinêrin ji bo ku Newroz bi girseyî li her derê were pîrozkirin agirê Newrozê ku geş bibe wek dibêjin hevala Rehşan xwe kire mûma Newrozê. Dema ku em dinêrin ku herkî tê mesela xaseten di wek dibên 1996 de yanî me re kanê bi vî rengî dest bigire çalakiya hevala Zîlan. Niha wê demê em bi xwe di nêv kar û xebat de bûn jî. Hevala Zîlan çalakiya wê wek Serok Apo pênase dike li hember du cîhetan çalakî kir. Li hember du cîhetan çalakî kir. Yek li hember dijminê derve ku di herû tehdîdê tirkan hebûn, êrîşê li ser seroketiyê bi xwe hebûn. Berî wê teqemeniya ku li Şamê hatî kirin bi makînake mezin li pêş akademî ku cî serok lê dimînê. Tehdîd ne bi saetan hebûn ku êrîşî ser seroketiyê were kirin. Li çiyan xiyaneta di nav me de hebû. Kesê wekî Şemo ku serkêşiya xiyanetê dikirin, dixwastin gerîla ji xeta azadiyê dûr bixin. Heval Zîlan wek serok jî pênase kirî li hember va her di cîhetan çalakiya kir. Wê demê me re ku ser dijmin karibe şîrove bike, mesela dijmin digot çi? Dijmin digot em ê li Helebê taştê bixwin, li Şamê jî nêvrê bixwin. Hedef çi bû? Digot yanî em gerek e Şamê tev bi agir kir. Yanî ji bo ku derbake bigîne Serok Apo. Him di rê kesê xwe hundirî me de û him jî di derva de Tirkan pîlaneke xwe wer çêkiribû. Ji bo wê mesele êrîşeke pir e dijwar li ser seroketiyê bi xwe jî hebû. Di çiyan de jî me got ji xeta gerîla ji rastiya wê derxistin hebû. Jê re digotin navê wî Zekî Parmaksiz bû, hinekan digotin Şemo. Xeta gerîla dixwast ji rastiya wê derxe. Ji bo wê serok dibê çi nav lê dike çalakiya Heval Zîlan? Dibê Hevala Zîlan şervana salekê bû. Lê wekî kesekî ku 25 sal di nav me de mayî ez fehm kirim. Yanî dijmin wê demê him êrîşê xwe li ser çiyayê Kurdistanê pir dane pêş û him jî li seha seroketiyê dane pêş. Dema mesela heta xwedî şahidê bûyerê yek hazir e, mesela ji seroketî re namaka wer nivîsandiye. Dibê me didît jinek hereket dike darê tê û her dibêje yawrim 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 yanî ban dike ino ku zarokekî xwe di nav êsker de bi êsker şa dibe ye. Çiko di we rojê de roja 30 mehê de Wê şahiya ku di nav eskerê tirkan de batal darxistine, ew roja çi bû? Ew roja ku tirkan Dêrsim ji kurdan standî bû. Yani roja ku Dêrsim ji kurdan hatibû standin, hatibû bin destê em bêjin tirkan. Ew roja bû di wê rojê de wê tirkan şahî çêkiraye. Hevala Zîlan bê ku bi kesî re bêje, Bê ku kesekî agahdar jî bike belkî name xwe dinivîsîne û wekî însanek Serok Apo ku bi nav dike wekî însaneke ku 25 sala di nêv rêxistinê de mayî rêxistinê nas dike. Serok dibê ez xwendibûm ez fehm kiribûm. Ji bo wê dibê çalakiya xwe pir bi pîlankirî danîbû. Heta ew kesê xwedî şahidê bûyerê dibêje. Dibê ne tenê ku em gerege bêjin mesela serok dibêje ha dibê em şagirtê heval Zîlan in. Dibê ne tenê gerege em şagirtê heval Zîlan bin. Gerege em hevala Zîlan pir bi bi rengekî cuda bi nav bikin. Yanî hijmartina xwe çalakiyê di wê rojê de û ku xwe bi rengekî ku çêkirî ku herê çalakiyê bikî. Çi ku wê çaxê Tirk dibêjin çi? Tirk dixwazin wê çalakiyê reş bikin. Dibêjin jineke aqilê xwe wenda kiriye, jineke bi hamîle bî ji te aqil wenda kiriye hatî va kara kirî. Dixwazin wê çalakî reş bikin. Ji bo wê ew kesê xwedî şahidê bûyerê jî dibêje. Dibê me dê dît yanî di ber me re darê tê dibê yawrim Xwedê we bihêlê xwe nizam çi bike filan bike. Dibê dengê xwe nekir heta ku esker hat kete nê milet wê êdî silavê ji milet re bide. Yanî ew qasa ku hejmarek kete hevdi. Belkî Tirkan hejmarek nîşan da ino ku şeş heft eskere nemirin. Ama esker bi hejmareke pir mezin nêzîkî 50 eskarî zêdetir hat kuştin. Hejmar ne muhim bû ku esker hat kuştin nehat kuştin. Hedefa hevala Zîlan ne ku here we eskeran bikuşe. Hedef eger ku hûn bixwazin berê xwe bidin Şamê, eger hûn dixwazine berê xwe bidin çiyayê Kurdistanê, va em di hundirî we de kanin we bi tune bikin. Ev rîsale bû. Nama ki ji nameyê heval Zîlan bû. Nama di diyan ji Tirkan re va xwest vê li bikî. Eger tu berî xwe didî Şamê ye, em şagirtê Rêber Apo wî vê di nêv te de em ê di nêv te de teqemenî çêkirin. Te parçe bikin. Ji xiyaneta na me re jî got çi? Gotin cî xwe de bisekir. Ku tu êdî nema kanî tiştine hene pêş te werî. Xiyanetê berdewam bikî gerîla ji riya wê rastî der. Çi ku sala berî wê di 95an de dema ku em bala xwe pê din artêşa jin cara yekê li çiyayê azad hate elankirin. Li hember wê mesela mêrê hanî Kurd bêrazîbûneke xwe nîşan da. Yanî her çiqasa ku bêdengiyakê bû jî lê di hundirê xwe de bêrazîbûnek hebû. Yanî dema ku digotin karek, xebatek, digotin ma we artêşek ava kirî herin xwe karê xwe bikin. Ji bo wê yanî ji wan re bargiraniyak bû artêş avakirina me jinan. Ji bo ku vê artêşbûnê biparêze û mezin bike hevala Zîlan çalakiya kir. Ji me jinan re got çi xwest rîsalekê bigîne me jî. Got hûn xwedî quwet in, hûn xwedî hêz in, hûn xwedî biryar in. Hûn kanin kar bikin, hûn xwedî îrade ne. Li hember kesî serî xwe metewînin. Ne li hember xiyanetê, ne li hember mêr, ne li hember sîstema hezarên salan ku li ser jinê hatî danîn serê xwe metewînin. Nama hevala Zîlan ji me jinan re vabû. Ji bo wê mesela seroketî vê bi nav dike. Dibêje hevala Zîlan ji bo me îlkiyên jinê yanî jina azad kî ye çar bendê jina azad dan bê li kir. Wek jineke ku xwe azad bike çar bendê wê hene dibê heval Zîlan ji me re da bê li kirin. Çi ne ew bendane? Yek heta dawî welatparêzî, yek heta dawî xwedî îrade. Heta dawî şerkirin, heta dawî xweşikbûna jina azad derxistina pêş. Va her çar îlkê jinê ne. Eger em bixwazin xwe bikin jineke azad dibe ku va her çar îlkana di me de hebin. Xisûsiyana di me de hebin. Hevala Zîlan ev name da me. Xwe gihande wê aste di hundirî salekê de û va nama da me. Çawa ku Brîtan li Xakurk li hember xiyanetê ku ew jî şervana salekê û sal nîvekê bû, Got ez nema jina ku di hundir kampa de bimînê ez jina ku hatime çiyan şer bikim li hember xiyanetê sekîniye, hevala Zîlan jî ki ew kir. Ji bo wê Serok Apo dibêje em şagirtê rê heval Zîlan in. Yanî ku niha em çiqasa bêjin em şagirtê heval Zîlan bin, bi heqê hevala Zîlan eger ku heta roja îro jî me xwe negihandê jina azade, Em gerege li xwe daneynin ku em hîn bêjin em şagirtê heval Zîlan in jî. Ji bo şexsiyê hevala Zîlan di demeke ku pir tişt hatibûn xetimandin, hatibû fesandin, rêxistin dikete tehlûkake pire mezin. Xiyaneta hundir, êrîşa derve. Li hember wê jina ku dixwaze kar bike. Yanî seroketî dibêje ha, dibê jin di bare wê hene. Yek, çêkirina zilam, di du, çêkirina civakê ye. Ji bo wê hevala Zîlan ev bara da ser milê xwe. Him li hember dijminê derve, him li hember dijminê hundir sekna xwe da bêli kir. Ji bo wê jî ji me re va quweta da nîşandan. Got hûn xwedî îrada herî mezin in, hûn kanin li pêş bin, hûn ser nigê xwe bin, hûn kanin kar bikin, xebat bikin. Yanî me re kane bê di şexsiyê heval Zîlan de nama hevala Bêrîvan, nama rê heval Rewşen, nama rê heval Birêtan ku çawa di cî herî zehmet de mesela dibêjin ha di şevê herî tarî de carna mûmek vê dikeve. Dibêjin 700 saleke wek dibêjin mîrê wê demê derdikeve, dinyayê ronayî dike. Heval Zîlan jî û heval Bêrîvan jî û hevala Birêtan jî û heval Rehşan jî di demê hane ku tê de çalakî kirin, di demne hane ku îdî li serê Kurdan dinya dihate şevreşkirin, dinya dihate xetimandin. Yanî di 96an de îdî rêxistina me diket tehlûkê. Ji bo wê çalakiyê hevala Zîlan ji bo wê ji bo me bi hezaran name tê de ye. Bi hezaran mesaj tê de ye. Li ser vî esasî em roja çalakiya hevala Zîlan em nabêjin çalakî, em dibêjin roja nameyê wê ku ji me re şandî. Ji bo me wek jina Kurd ez jî di nêv de her deqe û saet û saniyê me gerege lêkolîna me li rastiyê be. Ji bo wê serok di paraznameyê xwe de dibêje, Rê heval Zîlan em şagirtê wê ne û gerege felsefa jina azad hîn kûrtir derkeve pêş. Ji bo ku jina Kurd were azadkirin em Kurdistaneke azad çêdikin. Ji ber ku em hîro barê li ser milê me ku em karin vê civakê bi xwe re çêkin. Yanî eger ku hîro di civaka me de întîhar tê kirin, eger ku di civaka me de destdirêjiye li ser jin tê kirin va ne ji xwe de ye. Ji ber ku çiqas em ber ve azadiyê herin, qasa wê êrîş li ser me jî zêde dibin. Dibe ku em bi hêza xwe, bi îrada xwe, bi şerkirina xwe ne şerê çekdarî tenê ye. Yanî şerê fikir û felsefa hane bi hezarê salan di nêv me de hatî meşandin, li hember wê şerkirin ew bi xwe bi serê xwe şerekî herî mezin e. Ji bo wê ji bo me biryar e, yanî ev nameyê hevala Zîlan ji bo me biryar in ku em careke din biryarê xwe nû bikin û di xeta azadî de ku em karibin li ser nigê xwe bisekinin bi israr, bi quwet, bi hêzeke herî mezin dakevin pêş û va êrîşê ku li ser me vê demê talê jî xaseten niha di bajarê Kobanê de Şerê taybetî ku li ser me tê meşandin, destdirêjiya zilam ku li ser jinê tê kirin, jin tehrîkî întîharê tê kirin, jin tehrîkî karê xerab tê kirin, jin tehrîkî nerastîne tê kirine. Vana gî bi pîlan in, ne ji xwe de ye. Yanî hema wenî ji xwe de natê çêkirine. Ji bo wê dibe ku em jin li hember hev ve şiyar bin, em jin bi qasî xwe bin. bi zû bi gotina û bi tiştina nene xapandin em xwedî îradeke herî mezin bin. Û vê rojê bi navê xwe û bi navê jinên Kobanî em salvegera şehîdbûna Heval Zîlan silav dikin û em wê rojê ji bo xwe wek biryar didin ku em tê de biryara xwe nû bikin. Li hember ve êrîşî hindirek ku di nav me de têne kirin em kanibin bi hêzeke mezin bisekinin û pê re em kanibin li hember dijminê derva ku wek Hevala Zîlan çalakî kirî name dayî em jî kanibin li hember wê bi quweteke herî mezin bisekinin. Dem demeke nazik e, dem demeke hesas e. Êrîş bi her hawî li ser me hene, li ser rêxistina me hene, li ser me jinê hene ku dixwazin jina ku çawa li mazata dihate firotan, careke dîne me vegerîne wê demê. Ji bo wê em gereke bi israr vê namê ji xwe re esas bigirin, roje û saet û saniyê xwe em boş berre nedin li ser bixwînin xwe tê de kûr bikin û kanibin bersiva wê rojê bidin. Û em bi hatina we jî kêfxweş in û em divê hûn bi xêr hatin û em ji vir de ji bajarê berxwedanê ji bajarê Kobanî heta kela berxwedanê Îmraliyê em silav dikin û wek dibêjin ax hemû yek e çi Dêrsim dibe çi vir dibe em bi bangînekê ku em jina Kurd careke dî ser nigê xwe bin û em vê rojê bi her deqe ji xwe re bi bîr bînin em divê hûn bi xêr hatin.